Li parêzgeha Duhokê li şîna nerazîbûna hewldan bo destxistina pitir xizmetguzariyan, xelk li vê deverê beriv derve koç diket ku li gor dîtina xelkê parêzgeha Duhokê, mîna parêzgehên din yên herêmê ev parêzgehe mîna gundekî ye ku ne wek pêtivî xizmetguzarî hene û ne projeyên stratejî û vejandina jêrxana aborî heye. Rojnamevanekê Duhokê dibêjît ku destêwerdana hizbî di hemî biyavên jiyanê de monopolkirin û tirsandina xelkî wek kiriye ku piraniya xelkê parêzgeha Duhokê bêdeng bin ji rewşê ku ev jî ramana wê yekê nîne ku xelkê Duhokê yê razî ye. Bêdengiya Duhokê badîna bi giştî bi wê yekê dizivirîtin bi wî sîstemê hikûmraniyê takrewane ku ji layê piştî notoêkê hatiye cêbecêkirin, hatiye sepandin ser xelkê Duhokê ser badîna bi giştî bo vê yekê dizivirîtin. Boçî ev xelke dengê xwe hel nadetin. Ev sîstemê takrewaneyê ji layê Partî Demokratî Kurdistan li devera Badînan hatiye peyrewkirin û egerê bêdengkirina xelkê. Li dîvgotina çalakvanekê jî li Duhokê, her kesek xema devera xwe bo kesekê dît hêlît. Kes wek ku pêtivî xwe dan helwîst û derbirîn nîne li dor wan arîşe û kêmasiyên li parêzgeha Duhokê heye. Ya kêm kesî ya zorê te. Bes li vê dirkê kes hikmet bi xwe dibêjîtin dê xwe girim. Û xelkê dibêjît min şûle pê nîne. Li vê dirkê heke desteyek hebîtin li dîf vî dengî bigehînîtin yê vê daxwazî bigehînite layanên berpirs ez bijim layanê berpirs dê neçar bît bihête ser xetê. Endamekî Encumenê Parêzgeha Duhokê jî diyar dike, Budca Duhokê ne di astê pêtivî de ye ku xizmetguzarî bo vê parêzgehê bihêne dabînkirin. و چەندین جاریش داوامان کردووە حسەی دهۆک بە تەواوەتی بێتە هەناردن چ بە پێی ڕێژەی دانیشتوان بێت چ بە پێی لەسەر ئاستی ئەنجومەنی وەزیران بیت بە پێی پڕۆژەکان بیت ئێمە پێمان خۆشە. Parêzgeha Duhokê ku xwedî cografî û pêgehekî ekonomî yê bihêz e, lê mîna parêzgehên din yê herêmê avedanî û geşepêdan û xizmetguzarî pê ve diyar nîne. Hin ji şarezayên vê rewşê jî dibêjin, ji ber ku dengê piraniya xelkê Duhokê ji bo layenekî diyarkirî diçît, lewra giringî pê nahête dan, ku sedem jî ew layen piştrast e ji dengên vê parêzgehê û li şîna wê giringiyê bi wan deveran didet yên dengên wê dikêm. Şîmal Berçî, NRT, Duhok.